Belê temaşevanên hêja her li ser rewşa Helebê me li Stûdyo RK mêvandariya Lîkoner Zekeriya Hisarî kiriye. Mamoste tu bi xêr hatî. Ew xêrê de min sax be. Mamoste em ê ji proseyên derxistina sivîl û çekdaran yên Helebê dest pê bikin. Nerîna te de ev prose armanca sereke jê çi ye? Her wiha prose berdewam e. Piştî ku demekê rawestiya xuya bûn û Êran jê hinek xalê wê razî nebû û ew jî diyar dike no Êran ew xwedî biryar e, roja îro ew û Rûsya. Mixabin roja îro rojhilatê Helebê qîrîn e, kuştin e, laşê xelkê li erdê ne û Qasim Silêmanî bi kêf û şehî ser wan re derbas dibe û wêneyê xwe digire. Lê mixabin ji wê bêtir rojavayî Helebê ew çargoşeyê di bin destê rejîmê de di wir jî dahol û dîlan e. Tu dibêjî ino hêdî mirovê Sûriyê ahinga çêdike ser laşê birayên xwe. Ev proseya dest pê kir ji berî niha de ji Dareyye de ji Madaye de wexta ku wê çaxê di wê deverê de Hizbullah hêza sereke bû xwast ino ew herêma navbera paytexta Şamê û Libnanê wek ew dibêjin paqij bikin ji neşticiyê wên ê ku ne Şîa neşîn in xwast ino ew dever Em karin bêjin roja îro yekem li cîhanê, yekem di dîroka mirovayetiyê de guhartina demografî li ser esasekî bingehekî olî, mezhebî roja îro dirûst dibe li ser xaka Sûriyê û mixabin bêtir jî di bi îmzeya û bi çavdêriya hêzên navdewletî û hêzên netewî û em tev zanin wekî berî nîv saetê jî ew biryara ewlehiya Encûmena Ewlehiya Navdewletî hat standin ji bo şandina çavdêra ji bo Rojhilatê Helebê ji bo bizanibin ew ji bo tekez bikin ji bo ew xelka ji Rojhilatê Helebê Rojhilatê Helebê derkeve biçe Rojava û Idlibê. Bi rastî jî ew jî projeya gişt vediguhêzin ji bo hinek leşgerên em karin bêjin Eniya Nusra yan Fethê Şam ji bo wana ji bo wan veguhêzin Idlibê. Idlib roja îro kirine Qendehara Sûriyê û pêşeroja wê jî wê sînorek bêtir xerabtir jê Helebê wê diyar bibe bi rastî. Baş e mamoste sibe civînek sêalî di navbera Rûsya û Tirkiye û Îran de tê lidarxistin ji bo gengeşekirina rewşa Helebê. Li gorî nerîna te wê çi encam ji van civînan derkeve û armanc ji van civînên sêalî çi ne bi taybet di navbera Tirkiye û Rûsyê û Îran de? Bi rastî ev ne civîna yekem e, berî niha jî civîna yek leşgerî berî proseya Helebê dest pê bike rojhilatê Helebê dîsa yek civîn orta Aliyên leşgerî de çêbû, xuya bû di wê civînê de jî pêlana leşgerî a Rojhilatê Helebê hate dirustkirin bi amadebûna Tirkiyê û razîbûna Tirkiyê. Roja îro jî ew civîna duyem e a ku xuya ye diyar e li sibê wê li Moskowê li hev rûnin. Ev jî xuya ye bi gor nêrîna min wê li hevdu parve, parvekirinek wê çêbe piştî ku Ev projeya veguhestina xelkê ji rojhilatê Helebê çi para Tirkiyê ka her kesî çi şert û merc û wacibê xwe ê berê ê ku li hev kirinî ser pêk anîn yan na. Yanî Tirkiye weke em dizanin pişta xwe daye xelkê Helebê ê hundir û Helebê ê Opozîsyona hundir û Helebê beramberî got, Ew herêma ewle hemkan bêjin a ku navbera Kobanê û Efrînê ji Cerablusê heya Raî û heta Ezazê jê re îştin beramberî û derbasî be bibe. Roja îro wek diyar xuya bû ino artêşa Tirkiyê demeka baş rawestîbû ser deriyê Babê û nikanî derbas bûya, ew jî li benda ku proje ew pêlan Got erê bibe navbera wê û Êran û Rûsya de, em dizanin derbasbûna artêşa Tirkiyê û opozîsyonê li gel artêşa Tirkiyê li bajarê Babê her wiha di nefsa demê de bû wexta ku. Artêşa Sûriyê û grûpên çekdar ê Êranî û ê li gel rejîmê derbasî rojhilatê Helebê bûn û ev proseya dest pê kir. Yanî li hev hatineke roja îro ev civîn ji bo ev proseya han temam bibe her kes ka para wî çi ye pêşeroja Helebê de. Cihê PYD'ê li ku ye? Bi taybet ku PYD li Helebê alîkariya rejîmê dikir û piştevaniya wê dikir. Yanî cihê PYD ji roja yekem de cihê xwe diyar kiriye ez bawer im û ve naşêre roja îro wexta ku her dem her wext wexta ku artêşa Sûrî grûpê çekdar li gel wê wexta êrîşa payîtextin ew gerekin ew harên rojhilatê Heleb kirin û her wesa di nefsa wê demê de jî wexta PYD û YPG û Sûriye Hêza Sûriye Demokrat derbasî Hara ew em kan bêjin derbasî Bistanbaşa û Hilok û Şêx Faris ew dever bûn ew jî xuya ye yanî heta ku çi qasî dibêj erê na ev prose ev projeya han diyar e ji her kesî re diyar e roja îro her kesî partiyên me yên Kurdî jî mixabin û her wiha hêzin Hemî hêzên Sûriyê jî roja îro biryara wan hevsarê wan roja îro ne destê wan a ev jî dêlen û biryara Sûriyê bi giştî a Kurdî jî navbera wê de ne hindir de ye li derve li destên de de û diyar e cihê xwe diyar kiriye û xuya kiriye û tu îşkal tu kêşe di vê meseleyê de li cem wan ez dibêjim niye û heta ne tenê wesa jî roja îro bi rêya Himêmîm û bi rêya ew kongreyê Gulşamê jî çêdibe roja îro PYD dixwaze hevala ji xwe re çêke, hinek tevgera kurdî a ku mayî jî a ku hîn jî ne zelal bû nêrînê wan ew jî kêş kêş bike li gel xwe bibe li gel rejîm diyar bike ji bo pêşerojê ev kongreyê ku pêşerojê li çê bin Dîmeşqê ew kongrê lihevhatina a ku netewî a ku Sûriyeyê bi nav dike ye bi rastî jî. Baş e mamoste, wekû di nûçeyê me jî hat, hêzek bi navê Hêza Berxwedana Niştîmanî Sûrî Kurdî tê avakirin bi alîkariya rejîma Esed û PYD'ê. Yanî beriya niha YPG, YPC bû, piştre bû Sûriya Demokratîk, niha jî Hêza Berxwedana Niştîmanî ya Sûrî ya Kurdî. Xwendina te ji vê hêzê re çi ye? Heva jî li gor demê ye. Wexta ku hêza YPG destpêkê dirustkirina wê di herêma Kurdî de bû. Navê wê jî YPG bû di nav Kurda de bû. Piştî ku ev projeyê piçkî fere bû giha gund û bajarokên ne Kurdî em karin bêjin ê Ereb tê de ew giring bû hêzek çêbibe ne bi navê YPG be navê Sûriya Demokrat Hêza Sûriya Demokrat bû wê çaxê dirust bû. Ji bo ku karibe di navbera xwe de hew hêzên din jî, ê ereb jî, ê eşîre jî, ê netewên din jî di nav xwe de bihelîne, bi navekî di dirust bû. Roja îro piştî projeya û vegustinê a proseya Helebê û rojhilatê Helebê ev projeyek nû ye, ev demek astek nû ye, qonaxek nû ji krîza Sûrî ye. Bi ew jî gor demê divê hêzên nû çêbibin. Hêzên berê divê ne nemînin yan jî qels bibin. Em tev zanin roja dema bûrî de jî heya navê YPG'ê jî nema bi kar hate karanîn, kêm kêm hate bikaranîn. Roja îro hêdî hêdî ew Hêza Sûriya Demokrat jî wê wesa lê were. Ew navin no bi navê ê giştî navên gor rejîm dixwaze, gor sîstema rejîmê, gor sîstem û fikr û raman û îdeolojîka rejîma Be'es e. Roja îro ê got dibê ti pirsgirêkê kurdî li Sûriyê tune ne, ti kêşeyên kêmnetew li Sûriyê tune ne. Sûriyê ê hemû welat e, destûrê Sûriyê heye, hemû tiştê Sûriyê dirust e û her kes em bîr û baweriyê me wê her wer wê dewam bin û roja îro Hêza Sûriyê û rejîma Sûriyê bi alîkariya Rûsya û bi alîkariya Îranê di neşwê de ye, di kêfê de ye, di pêşkewtinê de ye. Ji ber wesa jî lê ev kêfa han jî ez bawer im wê demkî be, wê ne heya dawiyê be. Ji ber ku heta ku em raman bikin heger hêza rejîma Sûriyê vegere berî şoreşê a ku têk çûyî jî, Bi destê him rejîm û hinek grûpên çekdar ê ku hevsarê xwe dabûn dewletên derdora Sûriyê, Siûdiyê û Tirkiyê xênî wan jî em îtîbar dikin Sûriyê dîsa vegeriya wa astê han wê qonaxa berî şoreşê ê ka çawa be dîsa em ê vegerin, dîsa miletin hene, dîsa kêşen hene divên çareser bin, dîsa wê berxwedanê ji nû dest pê bikin. Baş e mamoste Zekeriya, di demê ku PYD ciwanên Kurd li bajarê Helebê dide kuştin di berjewendiya rejîma Esed de rawişkarê serokê wezîrê rejîmê. Dibêje ku ew Kurdan tenê ji bo jinavbirina terorê piştgiriya wan dikin û ew îtîrafê bi kanton û federaliya Kurdan nake. Ev yek tê çi wateyê? Tê wateyê no. Yanî çima her dem rejîm van ragihandinê xwe ku ew federaliyê û kantona qebûl nake çima her dem nû dike? Rejîm bi nêrîna min nêrîna xwe neguhartiye. Ew gotin gotina rejîmê ji roja yekem de berî şeş sala jî û heta vê kêlîkê jî vê deqê jî rejîm ti carî Kurda nas nake, mafê Kurda nas nake, rejîm tenê mafê xwe nas dike, ew dewletek îstibdadî stemkarî nas dike ku bi hêza xwe bi quweta xwe hukm dike li ser hemî. Nêrîna rejîmê û fikr û ramana û îdeolojiya rejîm ew ew e roja yekem de ew e. Lê mixabin ino çawa bû maf ne li ser rejîmê bû, heq li ser me bû weke Kurd, weke netewên Sûriyê ê din hemiya ê ku me nikarîbû em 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 yek tiştekî yekgirtû çêkin, em yekîtiyekê navbera xwe de çêkin ji bo maf û heq û hiqûqê xwe bixwazin. Mixabin tiştê tê guhartin temaşeke ji roja ewilî heta naka jî rejîm her wiha her helwesta xwe ew e lê tiştê tê we guhartin Em aliyê Kurda ê ku em li teniştî li kêleka rejîm sikin em xwe diguhêrin her demekê gor rejîm dixwaze û gor berjewendiya rejîm bi rastî jî. Belê gelekî spas Lîkoner Zekeriya Husarî li ser şiroveyên te û li ser amadebûna te îro li stûdya Arkê zor spas. Memnûn.